Roj û hefte, mehe û demsal, sal derbas dibin û roj bi lez û bez derbas dibin û rojên derin ve nagerin. Her sal wek vê rojan em bi rojbûna Îsa Mesîh em pê şa dibin. Lê ev rojbûn ne tenê rojbûna wî ye lê ev rojbûn rojbûna hemî behwermendên jiyanê ye. Ji ber ku peyva pîroz dibêje, Hemî yên ku ew qebîl kirin û behwerî bi navê wî anîn, wî desthilatî dan wan ku bibin zarokên Xwedê. Ew ne ji xwînê û ne ji xwestena bedenê û ne ji xwestena mirov çêbîne, lê ew ji Xwedê çêbîn. Çawa ew ji Xwedê çêbîn? Ew bi riya peyva Mesîh hatin çêkirin. Ji ber ku dibêje behwerî ji bihîstinê tê û tiştê bihîstiyê ji peyva Mesîh. Îcar mirov bi riya peyva jîndar çêdibe. Kesê ku behweriya xwe bi wî tîne Xudan bi riya peyvê, rihê xwe yê pîroz derbas jiyana wan dike. Demê rihê Xwedê derbas jiyana wan dibe, ew dibin afirandinekî nû, ew dibin kesekî nû Ji ber ku bi ruh hatin çêkirin. Ji ber vê yekê rojê îro him em bi rojbûna Îsa Mesîh şa dibin û him jî em bi rojbûna xwe jî şa dibin. Ji ber ku hev rojbûn rojbûna hemî behwermendên jiyanê jî. Yanê ev bûyer ne tenê 2000 sal dest pê kir û xelas bî na. Lê ev bûyer 2000 sal dest pê kir û heta rojê îro berdewam e û her û her berdewam e. Ji ber ku Xwedayê afirandar, Xwedayê jîndar ji çêkirinê, ji afirandinê nesekiniye. Her roj, her deqe, her sale mirov behweriya xwe bûyîtînin û kesên behweriya xwe bûyîtînin, Xweda li gor daxwaziya xwe ruhê pîroz bi riya peyva xwe derba jiyana wan dikin. Wê kesnê ku bi riya peyva Xwedan û bi riya ruhê wî hatin çêkirin ew dibin afirandinekî nû, ew ji Xwedê çêdibin. Ji ber wê yekê rojê îro em bi rojbûna Îsa Mesîh û bi rojbûna xwe jî şa dibin. Yanê bi rojbûna hemî behwermendên jiyanê. Îcar pîroz be rojbûna Îsa Mesîh û pîroz be rojbûna we jî li we. Îcar ez ji Xudan dixwazim ku her tim Xudan we tiji bike bi ruhê xwe yê pîroz we qayîm bike li ser bingeha peyva xwe yê jîndar û Xudan gelek ji we va nêzîk e û ez birayê we Azad Kose bi we re bim.